Tamam Seyda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sureti Ali İmran ayet 154. Rabbi alemê hêjî di behsa herba Uhudê da berdewam dike dibê çi? Di herba Bedrê de çi qewmî bû? Mislimana sebeb ku bêemriya pêxember kirin aleyhissalatu vesselam. Pêxember ji wan re gotibû hûn serê çiyê new nexwar. Bi me ve newin. Em we nekuştin jî me ve newin. Û em bi ser bikevin jî bi me ve newin. Ê vayê serê çiyê ku mêzandin Misliman herb qezenç kirin û kafir ji ber wa baz dan. Êdî gotin ku temam ku em ê herin ku îşê me nema. Her çiqas serokê wayê serê çiyê ku heyra neçin jî biya pêxember bikin guh lê nekirin çûn. Gava terka serê çiyê kirin kafirî dî Xalitê kurê Welîd hê hingî Misliman nebûbû bi 200 heb eskerê xwe ve li wa zîvirî û derbeke giran wê dilê Mislimana xwar. Êdî Xuda çi kir? Sümme piştre enzele aleykum Xwe Teala bi ser we de şiyand. Min ba'dil xemmî piştî wê kul û derdê re emaneten Xwe Teala ewleyiyek, emneyiyek ji we re şiyand. Yanî çi bû? Nuasen xewek. Yanî Xwe Teala ji ber ku Misliman wê tirsa xwe ji bîr bikin û hinekî ew sehwa herbê ew derbe ser wa herê Xwe Teala xeweka bête ser çavê wa. Ew xew jî yaxşa taîfeten minkum bi ser taîfekî ji wana dihat yanî ê bawer, ê bawermend, ê ehlê îmanê ketine xewê de. Lê bi wa mislimanan re tê munafiq jî hatibûne herbê lê ê wa munafiqa fekanû ewana neketine xew de. Ê mislimana fekanû yemîdûne tehtel hecfî ewana di binê Devera de xwe dirêj kiribûn û şûrê wan ji destê wan diket. Hecîf çi ye? Qasba Seyna. Binê dara da. Xwe li binê dara dirêj kirin wilo xewekê wan girt. Bi xêra wê xewê weke îsrahetek ji wan re çêbû. Ewleyîkek çêbû. Ew tirs jî ser wan çû. Yanî wilo ketine xew de şûrê wan ji destê wan diket. Gava kafira êdî pey re baz dan, êdî hinekî ew bêhntengiya herbê û ew zehmetiya herbê ji bîra kirin. Wa taîfetun û ji xwe qismekî dî jî qed ehemmethum enfusuhum derdê wan nefsa wa bû. Ji wan re muhîm bû nefsa wa yanî ey hemelethum alel hemmî kul û derd ji wan re çêbûn. Çi eşqa wan nebû fela ruxbete lehum îlla necatuha. Amed got bila em xilas bibin. Yanî kul û derdê wa xilasiya wa bû ne xilasiya pêxember bû û hevalê wî bû. Ewana xew çavê wan neket ji tirsa. Ew kî bûn ê munafiq bûn. Lê însanê got tirs lê hebe însanekî got tirs lê hebe xew çavê wî dikeve xew çavê wî nakeve. Ê di wê herbê de digel ku mislimanan derbe jî xwar netirsan. Çi kir xwe teala xeweka bête ser çav. Heger tirs bar hebana xew çavê wan nediket. Ana got yek zanibê di mal va mare keta hundirwê te de keta mal de. Heta miho wî malî nebînê got derketiye yan miho wî nekujê. Miho karê di wê malê de razê. Xew çavê miho dikevê. Miho nikarê di wê malê de razê. Yanî însanê got tirs li ser hebê xew çavê wî nakevê. Lê îdî xwe teala di vê herbê de çi kir? Wek îsrahetekê da van mislimana Xeweka bête ser çavê wa lê êk munafiq ew ketine derdê xwe de. Avan munafiqa çi dikirin? Yezunnûne billahî geyrel heqî ne zanna heqiyê ji Xwedê dikirin. Weke zanna zannel cahiliyetî eynî zanna cehaletê dikirin. Yanî wa digo qey pêxember hatiye kuştin yan digo alîkarî li mislimanan nayê kirin û alîkariya pêxember nayê kirin ha ev zanna cehaletê ji Xwedê dikirin. Yeqûlûne û va munafiqa halo digot. Yeqûlûne digotin hel lena minel emrî ma gelo ji me re heye alîkarîkek yanî ti alîkarî ji vî îşî ti alîkariya me nîne yanî Xwedê alî me nake. Hel lena minel emrî min şey'in ma gelo ji vî îşî Tiştek ji me re heye yanî tiştek nîne, zafer nîne, alîkarî nîne. Êdî qul lehum ya Muhammed ji wan re bêje innel emre kullehu lillahî. Îş hemû bi destê Xuda ye. Yanî alîkarî û her tişt bi destê Xudê ye. Ey l-qeza'u lehu hukm, hakimiyet ya Xuda ye. Yef'alu ma yeşâ, çi bixwazê wê dike. Van munafiqa yuxfûne fî enfusîhîm, di dilê xwe de diveşartin, ma lâ yubdûne, tişta ku der nedixistine derve, yanî tiştê ku eşkere nedikirin diveşartin. Ew çi bû? Ma lâ yubdûne leke. Yeqûlûne digotin, lew kâne lena minel emrî şey'un, digot eger ku tiştek destê me de hebana, ma qutîlna hâhûna, Yanî got tiştek bi me bana, destê me de hebana em îro li vir nedatine kuştin. Yanî got bi me bana em nedatine vê dirê. Ji xwe em nedatine herbê û em ê nehatibane kuştin. Ma qutîlna hahuna ey lew kana l-îxtiyaru lena eger got neqandin destê me de bana em dernediketin û em nedatine kuştin. Lê belê em bi kotekî em hatine derxistin. Ji bo ku munafiq jî xwe dikine kirasê mislimanan de, ê gava misliman çûne herbê lazim e ew jî bi mislimanan re derkevin. Bê em nayên çê nabê û werin jî ne bi dilê wa ye. Xwe kirine bi devê xwe dibe misliman in. Ê wekî got dibe misliman in gerê carna hene mizgeftê jî gerê zikata xwe jî bidin. Lazim e bi mislimanan hene herbê jî nimêj jî bikin. Ê ne bi dilê wa ye. Ne bi dilê wa ye jî dikin. Ma qutilna ha huna. Qul tu bibêje lom ji wa re, Lew kuntum fî buyûtîkum, heger wine di mala xwe de jî bana. Lê di nav we de ê go Xwedê kuştin li serê nivîsandî go hebana, lebereze wê derkevin ellezîne kutîbe aleyhimul qetlu, ê go kuştina wî hatibê, ecelê wî hatibê, ew ê ji mala xwe derkevê. Herê ku dirê, îlâ mezaci'ihim, wê herê devera go wê lê werê kuştin û bikevê. Yanî hûn di malê xwe de jî bin. Heger di nav we de ê ku ecelê wî hatî, Xwedê mirina wî nivîsandî ku hebê, ew bi xwe ji ber xwe ve wê derkevin ji mala xwe û wê herin wî dera ku wê lê bikevin wê bimirin. Erê mesarî'î, mesarî yanî dera ku wê lê kevin û feyuqtelû wê wene kuştin. Welem yencihim qu'uduhum Welem yencihum qu'uduhum Ew rûniştina wan ew rûniştina wana wa xilas nake. Çima li'enne qeda'u teala ev hukmê Xwedê kaînun ew ê biqewimê la mehaleta şek û şibe nîne îlla ew ê çêbibe. Û çima Xwedê Teala ev tiştê henê kir? Çima di vê herbê de ev tişt qewimî? Xwedê Teala wilo kir, liyebteliye, ji ber ku biceribênê, îmtîhane bike Allahu Xwedê ma fî sudûrîkum, tiştê di dilê we de. Ka gelo îxlas di dilê we de heye yan munafiqtî heye? Ê ku ev zehmetî di herbê de çênebûbana, ê munafiq û ê muxlis, ehlê îxlasê, ê mu'min Ji hev nediveqetan. Ji xwe Xwedê bi wa zanîbû. Lê êdî ji pê me ve di nav misilmana de ê misilman û munafiq ji hev kifş nedibûn. Ava bi xêra wê herbê kî munafiq e û kî muxlis e ji hev xuya bûn. Liyebteliyallahu ji bo ku Xwe Teala biceribêne ma fî sudûrîkum tiştê di dilê we de tiştê di qelbê we de minel îxlasî wennîfaqî û ji bo vê jî weliyumehhîsa Deqene jev safî bike, jev veqetênê ma fî qulûbîkum, tiştê di qelbê we de derxê derva. Wellahû elîmûn bîzâti's-sudûr, ji xwe Xwe Teala bi tiştê di singa de ji xwe Xwedê dizanê. Tiştê di dila de ji xwe Xwedê pê zanê. Lê îro Xwe Teala dixwaze derxê derva, ku însan jî pê zanibin. Yanî la yexfa aleyhi şey'un we innema yebtelî û Xwe Teala vê îmtîhanê, vê ceribandinê dike ku liyuzhire linnasî deqene ji însanan re zahir bike. İnnellezîne Muheqeq ew ê ku tewellew mînkum ji we ew kesê ku xwe ji herbê dane paş. Innellezîne Muheqeq ew ê ku tewellew xwe dane paş minkum ji we xwe ji herbê dane paş kengî yewma ilteqel cem'anî wextê ku herdu komel leqayî hev hatin yanî komela mislimana û komela kafira li Uhudê stû hev de hatin womil muslimûn ji xeynî 12 heb zilama ê duwazdeha wana da paş Newlo Bale se. Ev duwazdeha xwe nedabû paş. Bale se. İnnemâ istezellehum. Eşşeytanu. إن الذين تولوا منكم عن القتال يوم التقى الجمعان وجمع الكفار بأحد وهم المسلمون مسلمانا خدا بو پاشنولو واتê go kafir li wa zîvirîn hinekî muslimana xwe dane paş. 12 tenê mabûn seyda serê çiyê. Serê çiyê? 12 tenê mabûn. Behsa vayê serê çiyê dikê. Belê seyda 12 tenê mabûn. Belê. Yew jî hatine kuştin zat. Belê. Ewê go xwe ji herbê dane alîkî yanî Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam ji wan re gotibû newin jî yanî hûn bibînin em têne kuştin jî me ve newin û hûn bibînin ku em bi ser ketine jî dîsa newin heta ku ez nebakime we newin. Lê welhasil qismekî misilmana terka serê çiyê kir ji xeynî 12 heba hebanê wilo înnema istezellehum şeytanu şeytan wan zelîl kir bi weswesa xwe ew jî bi sebeb çi bî ba'dî ma kesebû bi sebeb wî gunhê got kirin got çi bû got muxalefeta emrê pêxember kirin lê belê weleqed efallahu anhum xwe teala wan efû kir çima innallaha gafûrun lilmu'minîn Xwe Teala ji bawermenda re î Xefûr e, dibexşênê û Helîmûn î bêhnfereh e. Yanî ecele, bi lez însanê gunehkar nadê ezabdan. Î bêhna wî fereh e. Yanî misliman ev xeta kir, Xwe Teala çi kir? Wan efû kir. Ev çû. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wayê ku îman û bawerî anîne. La tekûnû, nebin, kellezîne keferû, nebine weke wayê kafir, gelî ehlê îmanê, nebine weke kafira, yanî wake wa munafiqa, va kafira. Yanî di hemû tiştê xwe de nebine weke hev. Erê ev ayet li ser wê mesela herba Uhudê dibêje, lê êdî am e heta qiyametê, di her tiştî de xwe nekine weke kafira. We qalû û va kafira van munafiqê Medînê gotin li îxwanîhim, Ji wa birayê xwe yî munafiq re gotin, Ey fîşanî der heqê wa de tê qismekî munafiq bi pêxember re çûbûne herbê. Êdî vayê go neçûbûn, ji vayê go çûwin re halo gotin. Îza zarebû wextê go çûbûn fil erzî ew derketibûn bi pêxember re derketibûn û hatine kuştin ew kanû guzzen yan çûbûne herbê yanî êdî gazin cemo gazin êdî fequtîlû. Hatibûne kuştin. Halo êdî gotin, Lew kanû indena, digot heke ew cem me bane, ew jî li mala xwe rûniştî bane, derneketibane, ma matû nedimirin we ma qutîlû. Na hinek jê çûne seferê, ew di seferê de mirin û ê got çûne herbê jî bi sebeb herbê hatine kuştin. Êdî digot heke a bi me re bane, li cem me bane, nedimirin. û nedatine kuştin. Haydî gelî ehlê îmanê kafira wilo ji hevalê xwe re ji birayê xwe yî kafir re kafira ji birayê xwe yî kafir re wilo gotin. Yanî got heger win hûn derneketibana hûn nedimirin di rê de û bi sebeb herbê jî hûn nedatine kuştin. Gelî ehlê îmanê hûn jî wilo nebêjin. Mesela misliman jî tiştê wilo ji hev re dibêjin. Wê niha yekî misliman wê rabê serê xwe li ber zalimekî rake, wê gotina heqiyê bêjê, bela kê werê serê wî, ev mislimanê diyê bêjin, ha go Hesan bane ji xwe re dengê xwe nekiribane hal nedate serê wî. Ne wilo? Heyra ma got jî biya me nekir, wî jî derneketibane hal û negotibane, serê xwe neêşandin ev tişt nedate serê wî. Wilo nebêjin. Lazim e heqîqet rastî were gotin, gere cîhad were kirin. Ê naxwe ji ber ku bela newne serê tê cetê mênê bêdeng ji mala xwe dernakeve. Wilo nebêjin, Lew kanû indena ma matû we ma qutîlû ey la teqûlû ke qewlihim. Çima liyec'alallahu zalikel qewle wê Xwe Teala vê gotina wana bigerênê di dawiya îşê wa de hesreten fî qulûbihim wê piştre ev gotin wê ji wa re bibe kul û derd. Yanî wê cezayê vê gotina xwe bibînin. Di axiretê de wê bibînin. Wallahu yuhyî we yumît. Xwe Teala sax dike û Xwe Teala dimirênê. Saxkirin jî bi Xuda ya û mirin jî bi Xwedê ya. Qey yanî ji ber ku te dengê xwe nekiriya tu tî sax î. Yan ji ber ku te dengê xwe kir tî kuştî. Na, mirin jî û saxkirin jî bi Xuda ya. Fela yemnu anil mewtî qu'ûdun. Got xwe berdê erdê tu li malê rûnê û tu dernekevê cîhadê. Û tu heqiyê nebêjê, tu xebat û cîhadê nekê mana ku yanî îdî tê nemirê, ev mana wê ne ew a. Dîsa mirin bi Xuda ya. Wallahu bîma te'melûn, Xuda Teala bi tiştê ku hûn dikin basîrûn. Heyja Xwedê jê heya wê we pê bidê cezakirin. Welein qutiltum fî sebîlillahî û wellahî gelî mislimana eger ku hûn di riya Xuda de werne kuştin yanî di cîhadê de ew mittum yan hûn bimirin ey atakum mewtu fîhî di wê riya Xwedê de mirin bi ser we de were le mexfîretun minallahî Efûkirin û bexşendineke ji cem Xwedê ku wê Xwe Teala gunehê we bixefirênê û rehmetun minhu û rehmeke ji teref Xwedê ve lekum ji we re li ser vê nake xeyrun çêtir e mimma yecmeûn ji vî malê dinyayê ku ji xwe re kom dikin. Yanî gelî mislimana herin di rêya Xwedê de xizmet û xebat û cîhadekê bikin de di vê rê de heger hûn bimirin yan heger hûn wene kuştin jî Ji teref Xuda ve ew efwa wî û ew rehmeta wî çêtir e ji vî malê dinyayê ku hûn ê kom bikin. Bila hûn we nekuştin. Dibê na wela ji ber ku new me kuştin ev malê dinyayê ji destê min dernekeve ez ê bêdeng mênim. Li hember zulmê ez ê mênime bêdeng. Li hember kafira ez ê mênime bêdeng û ez dengê xwe nakim de qene kafir bela xwe li min nedin ê tê wê efwa Xwedê wê rehma Xwedê tê ji destê xwe derxê. Belê lazim e em wê malê dinyayê em vê mexfîretê nedine bi malê dinyayê. Wa axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn herî ji Allahê Rabbil Alemîn.